Avrupa'yı de hesabı tanımayına mecliste bepirsin. Evde meke derece ne daxibim ne jî dixwînim. Lê amadehiya nivîsekê dikim. Wekî amadehiya dawîna Sofiyekî ku her kêliyekê qîyamet dihesibîne. Berî baraneke gumrah min awirên te yên tund û tûj dîtin Ewropayê. Li wî quncikî tarî da nizanim çi wext bû. Lê baş dizanim ku demeke piştî helbestê bû. Biryara min ew biryara te bû ku bi lekmekî li Rustemî dev û diranên wehşetê hûr û xweşe bikim û di ber siya kerxane yan jî lodixaneyekê da bêhna bihiştê hil nekim. Lê belê ez tenê bûm û ditirsiyam ku hesabê tenêmayîna min ji te bipirsin. Ji ber ku navê dildariya min bi ser te ketibû û nûçeyeke pesna te ji devê min şihetî bû. Bawer bike ev ne gotineke qalebale yan jî hesteke ji bestan e. Ne xewna rojke ku telexewiyê ye ne jî cizbeyeka ayîna bihiştiyan e. Dê hesabê tenêmayîna min ji te bipirsin. Dê ji temenê bextewariya te bikirtisin tifa mina li rûyê dîrokê xewnên min ên beravêtî û hêviyên min ên kavî jî.